وەکو بێستی سەرۆکی رووسی ڤلادیمیر پوتین و سەرۆکی تورکیا ڕەجەب تایب ئەردۆغان لە هەفهاتن لەسەر قەیمکردنە هەوڵین ئاشتیە و ڕێکەتنەکە سیاسی لە سووریە گەل و ئەف دوو دەولەتین خودی باندور و خودی بەرژەوەندیین و لە دوو لایەنین لە دژی هەف شەڕێ سووریا چ شێوەیە ڕێکەتنە سیاسی و چ شێوەیە ئاشتیە دخوازن دەگەلمە ji stûdiya dengê Amerîka li Londonê Azad Dîwanî lê kolerê aştî û çareserkirina şer û milmilaniyan kak Azad ev du welat Tirkiya û Rûsya çi ji hev dixwazin li ser mesela Sûriye? Silav ji we re û ji temaşevanên hêjaran. Wek hûn zanin rûştina Rûsya û Putin û Erdogan ne li tenê ser faylê Sûriyê lê taybetmendî bo faylê Sûriya hatiye danîn. Di faylê Sûriya da Rûs çi pêşbîniyê dikin? Rûs pêşbîniyê wayî sereka bawera min da li gor dîtina xwendina vê mesela Sûriya yek jê alîkariya Tirkiya di faylê civandina grûpê cîhadî û grûpên Sunnî opozisyonê yani opozisyona Sûrî ya ku Sunnî tê de zalin Muslim Brotherhood Xwan Muslimîn û grûpên cîhadî civandina wa li ser bazareka arzan li ser guftugûyên arzan ku guftugû li ser mesela guhartina Esed nebe ev nihal asîtana berdewama mesela hinê û mesela duwa sunûrkirina grûpên cîhadî bi taybet li Idlib grûpa Cebhat-ı Nusra ya ku niha navê xistiya Heya Tehrîr Şam HTS navê Kurtina navê ku ew nerastewxwe alîkare bi rejêma yani di her du fayla de alîkare bi rejêma Esed û rejêma Îranê re jî ev ez bawer dikim ev tiştê ku Rûsya pêşbînî dike ji vê guftugûyê xwe Tirka di faylê Sûriya de mesela Türk çi pêşbîniyê dikin ev meseleke diye Türk dixwazin hedefa wayî sereka çewsandin yan lawazkirina projekta Federaliya Bakurê Sûriya ya ku Kurd û hapeymanî wan pêkateyên Arab û Suryanî tê de kar dikin û dixwazin Belê tu bêjî hewlên wan besin ji bo înana aştiyê li Sûriya yani ev hewlên wan ev dawrsadinên Rûsya û Tirkiya besin ji bo mesela aştiyê Ez bawer nakim ev bes bin ji bo alîkariyê ji bo aştiyê belkî hinek alîkar bê di meselê projektê Rûsya di Sûriya de projektê Tirkiya di Sûriya de lê bawer nakim tiştekî wiha bênî ji bo aştiyê ji ber ku di faylê Sûriya de ne bi tenê Rûsya û Tirkiya ne di faylê Sûriya de yani Rûsya û Tirkiya û Îran û rejêma Esed di faylê Sûriya de di playerê dî hene di kesê dê layinê dî hene bi hêzên Sûriya de yekî Amerika û SDF yan hêzên Sûriya Demokratîk lengirê wa Kurd û projekta Federaliya Bakurê Sûriya ku Kurd û pêkhateyên Arab û Siryan tê de erênî kirine ku di vê federaliyê de kar bikin bawer nakim ew ê Tirka û her bawerî navbera Tirk û Rûsya kêm heta yani min dixwast wê nabêjim min dixwast wê pirsiyarî te bikim kak Azad yani Tirkiya wekî te gotî çend mebest hene bi taybet ji yek mesela Kurdaya lê Rûsya wê bawerî bi Tirkan bîne divê mesela an aştiyê de çunku Tirkiya pitir nêzîkî Sûriya û bitir bandor heye li ser mesela şerê Sûrî Ez bawer nakim ev erênî ev peymana Rûs û Tirka di faylê Sûrî de serkeftî bê heta bi dawî belkî hinek tişta pêş bixê lê ne serkeftiye ji ber Rûs baweriyek Tirka nayînin destê Tirka di alîkariya grûpê cîhadî heye û Tirkiya berdewam piştgiriya Muslim Brotherhood kê Xwan Muslimîn dike û grûpên Sunnî dike Rûsya jî ji vê nav gumana yanî belkî bo nemûne di heftê Oktoberê de meha borî de ji wexta got Tirk leşkerê Tirk hatin nav bi herêma Idlibê berî guherê herêma Idlibê bêşer de hatin nav herêma Idlibê ew herêma got bi destê Cebhat-ı Nusra de bêşer bi hawpeymaniyan bi erêniya Cebhat-ı Nusra rûniştina wa li verekê çêbû li herêma Bakurê Idlibê بهافرا لشکری ترک پیشوازی لشکری ترک کردن یعنی خو پیشاندان کردن پیشوازی لشکری ترک کردن اپیمان جبهت نصره جبهت یعنی ترک حتی اگر به بخوازی جبهت نصره بگوارتن و گروپ جهادی جیت خوازی دینی وک احرار الشام و سلطان مراد اورجی گروپ گریدانی و قاعده رهنا بله کاک آزاد یعنی قالك بكرتي يعني روسيا دخوازه جه بقرا بتر هلبته تشكو بشتنجي حولك امريكي جوان رهب مثلا اشتي لسوريا
يعني ما بس باورناكم اف حركتها يعني اف بيمانا روسيا وتركيا دفاعي لسوريا دو غارتني نظن شيء بكي روس دخوازي وقت مش ترى بيشي ديار كي دخوازي بروجاوت سوريا دا يارمتيا ناراستو خوج رجيم اسد وايران را وروسيا ربت بروجاوت سوريا دا دريا تركيا با تركيا دخوازن اريكاريا روسا ريل بيشيا بروجا فدراليا كرد وعرب سوريانيا الباكوري سوريا كاك ازاد ديواني لكولري اشتيو چارەسەریە شەڕان سوپاس ژە لەندەن دیگەل دەنگی ئەمریکا بوو.